Destpêkê em xêrhatina we dikin, em xêrhatina Radwa Şingalê dikin. Ê bi rastî jî pirsyarek li cihê xwe de ku li vê demê de tu zanî meselen gelek nemaye ku bibe neh sala li ser conosayda Êzidiya, li ser fermana Êzidiya, li ser îbada Êzidiya. Ê gelek dewletî Ewropî kete rojevê de bi rastî jî li xilala Radwa we da em destxweşiyê li wan însanên me yê di Ewropa dikin, heke aliyê rêxistinê be, heke aliyê naşitên medenî bin, heke siyasetmedar bin, heke kesayet bin. Li wê derê bi rastî jî bandorek û zextek kirin li ser dewletê di Ewropî ku îtirafê bi conosaydê Êzidiya bête kirin. Heta nuh jî 12 dewleta îtiraf fermî pê kiriye. A sêzdeh jî meselen weke Swîsra jî wan jî kiriye rojevê de ku di parleman de bêne dengdanê. Ema tu bêyî aliyê Iraqê, bi rastî jî aliyê Iraqê ji destpêka fermanê heta îro jî û gelek cara li hevdîtina de, li mehafilê duwelî de, li dewletê di micawir de, li hemû aliya de me telba vî tiştî kiriye. Ema Iraqê weke dewlet îtiraf û îhtîmam bi conosaydê Êzîdiyan nekiriye. Li vir de hene xal hene meselen sebeba wê çi ye? Meselen Iraq nuha sebebekê ji xwe re dibêje hîl dewra Ebadî de, Li 2018 û nêva bîstê Mehkema Lahayê gote Iraqê ku hûn karin hûn talbeka xwe biqedimînin em we bigine andam li Mehkema Lahayê de. Heçî dewleta îro erebî bê ne erebî bê ne andam bê ne ezû bê li mehkemê de ew nikare talbekê biqedimîne û fermiyetê îtirafê bi tiştekî bike. Iraqê li guh xwe re borand lê em gelek bûyer li Iraqê çêbûn tu zanî meselen ji 2003 û çarê û piştî siqûtê 2005 û şeşê Qaîda dest pê kir, Daiş dest pê kir, Irhabê dest pê kir. Li vir de gelek bûyerî ku çi ne wê mehkemê li Iraqê de hene. Ema Iraqê xwe nekire andam da xwe nebînê berpirsyarê di van tiştan. Heke îro Iraq andam be bûn mehkema Laheyê de, Û lêkolîn hat bakirin wan telqa diman ba got belkî me mezin bi îtirafê conosaydê Êzidiya bikin. Lêkolîneke bi ciddî wê lê hat bakirin. Wê got ba meselen sebeba vê îbadê kî bû, esbabê di wê çî bûn, însanê di pê muşarik bûn kî bûn, aliyê de'm daye DAIŞ kî bû, çi me bi taybetî ferman li ser Êzidiya çêbû. Ev lêkolîn wê li Iraqê de çêbûba bi îşrafa Umemul Mutehîde, bi îşrafa Mehkema Duwelî, bi îşrafa Munezematê Hiqûqil Însan. Ê li vir de Iraqa tohmetbar e. Iraqê hîfaz li kiyanê Êzidî li qewmiya Êzidiyan nekir. Iraqê Êzidî neparastin. Iraqê hiqûqê Êzidiyan neda yanî ruxmî li destûrê Iraqê de mafê Êzidiya û hemû mukewinata destûrê Iraqê de heye. Ema nuqta xala hera girîngtirê Iraqê hîfazê li Êzidiyan nekir. Li vir de ka kî li wê demê de berpirsyarê hikûmeta Iraqê bûn îro ew tohmetbar in. Ê kesekî tohmetbar naçê bi ewraqê xwe nabe mehkemê dibêje were ez jî tohmetbar im ka cakê sûcê min çi ye. Li aliyê dîtirê de meselen heke weke Perlemanê Kurdistanê bi rastî jî ku li fermiyeta aliyê navdewletî de rast e meselen girêdayî Iraqê ye bes ema bûyerê di wê hene wê jî karî îtirafê bi conosaydê Êzidiya bike. Wî jî karî zextê li hikûmeta Iraqê bike bêje li wê demê de me Şingalê diparast. Îro berpirsyartiya me jî te heye. Em jî sûcbar in. Çima hûn naçin xwe nakine andam hûn qediya Êzidiya nakine rojeva duwelî de. Li vir de berpirsyartiya Kurdistanê jî heye. Tohmetbarî li aliyê wan jî de heye. Ev her du alî pêk in muşterek in eke îro ku conosayd Iraq ê Êzidiya îtiraf pê neyde kirin ji qiberî dewleta Iraqê. Esbabê wê zehv in. Ema ruxmî van tişta hemûyê Îro em weke xelkê Şingalê, weke Meclisa Xweseriya Şingalê, weke rêveberiyê di Şingalê, weke ehzab û kiyanatê di Şingalê em li ber vî tiştî berdewam in. Yanî kî dera destê me bigihê tê hisa me bigihê wê derê em ê talba conosaydê Êzidiya bikin. Lê çê nabê conosayd fermana Êzidiya hema wiha bi sehelî weke fermanê di berî nû hebêne windakirin em ê li pê heq û mafê xwe bin. Qediya Şingalê bû qediyeke siyasî. Qediya Şingalê ne qediyeke emnî û îstiqrarê ye. Nuha tu îro li waqi'ê Şingalê binêrî, ji gelek ciha ji Başûrê Kurdistanê çêtir e, ji mihafazeyê Iraqê çêtir e, ji dewletên micawir çêtir e. Ema siraatê siyasî ê duwelî û ê eqlîmî û ê daxiliyê ser Şingalê de Nahêlin karê Şingalê pêş de çê. Her însanekî îro her dewleteke micawir, her îro hizbeke, kiyaneke îro nifûdê wê hey li Iraqê de bandorê xwe ser Şingalê dike. Heke Şîe ne bandora xwe ser Şingalê dikin, hinek pîlanî di wan hene ku xeta Herîr çêbibe, ku ev Terîq el Herîr çêbibe, Hilalê Şîî pêk bînin. Heke aliyê Kurdistanê bê wan navî Şingalê ji dest bidin. Şingalê Mistefa dine her dewrekê sê çar parlamentoyî Şingalê diçine wê derê. Heke aliyê Sina ne îro Sina rêz û îhtirama me ji însanê baş re heye. Însanê herê bi tirê tohmetbarê ku bi fermana Şingalê muşarik in Sina ne. Ê wan jî navî Şingal misteqir bibe û miletê Şingalê bibe yek û îdare hebe û xweserî hebe da sibe karimin telba heqê xwe bikin. Li vir de nahêlin ev aliyê siyasî pîlanê di mufteil ezemata ji me re tînin Şingalê da her Şingala mijûl bê û nikaribe telba heqê xwe bike. Ema ruxmî van eqebata hemûyê, ruxmî van pirsgirêkê hemûyê ji me re dertînin, em bi ser karê xwe berdewam in û em ê ser karê xwe jî berdewam bibin. Îro heke Umemul Mutehîde, ev dewletê di me kirî qal heke bi ciddî ser kar sekinî bane, niha heqê Şingalê dabûne. Ew jî xwe li ber sîwanekê de vê dişêrin. Wan jî îhtîmameke duwelî bi Şingalê nehatiye kirin. Gelek caran min li ser ragihandinê gotiye heke feyedanatek li derekê çêdibe, heke zilzalek li derekê çêdibe, heke agir bi xabatekî bikeve, bi sedê teyara û tirêla û hemera hemû tişta jê re biçin hîfaza wî tiştî dikin bêje ev tişt menkû bûye ema fermanek bi ser Êzîdiya de hat heta niha me teyareka dewletekê nedî ku deh gonî ariş Êzîdiya re anîben. Me erebeka dewletekê nedîye ku nebêje mesela çin hinekî ji muanatê di Êzîdiya fermanek li ser Êzîdiya de hat em çin hinekî ji muanatê wan kêm bikin. Li vir de hemû muqeser in. Tiştekî bi zanebûn li vê salfê de ye. Ferman jî pîlan bû, ferman jî bi harîkarî bû, ferman jî muşareka gelek aliya bû. Ew naxwazin bikevine ser rojevê û ser masê heqayîq û rastiya fermana Şingalê diyar bibe. Heta ji van aliya tê wê vê şêrin. Ema ruxmî ew vê şêrin em ji aliya ve dertînin. Heke Umemul Mutehîde weke Umemul Mutehîde xwe dîtba berpirsyarê di van mukewinata û van eqeliyata Nuha xweseriya Şingalê îtiraf pê kiribûn. Nuha parastina Şingalê dabû ji miletê Şingalê. Nuha himayeka duwelî Şingalê re çêkiribû. Hema heta îro jî xeteriya DAIŞ heye. Heta îro jî heye. Ev berî demekê Rêveberiya Xwesera Rojava got em ê van însanê tohmetbar mehkeme kin. Alem hemû dijî derket. Liyan ew zanin sibe li mehkemê de gelek heqayek û rastî wê derkevin. Ew DAIŞ'ê tête mehkemin wê bêje kê ez anîm û kê de'm damê û kê ez sileh ez çe kirim û kê ez ez perwerde kirim û kê ez şandime kê derê. Ev heqayek hem wê derkevine ortê. Tu dibêhnî heta nuha jî ne diradîne ku Rojava weka vê dadgehê derîne van însanê tohmetbarê DAIŞ'ê deha cerayim kirîn bêne dadgehkirin. Berî hemû Tirkiya lê rê digire. Iraq îtirafê pê nake. Heta niha Amerîka û van van dewletê uzma yanî îtiraf bi rêveberiya Rojava nekiriye. Ema heqayîqê li ser Rojhilata Navîn de çêbû yanî qesedê DAIŞ şikênand. Kê DAIŞ şikênand? Berxwedana Şingalê wan şervanê bi Êzidiya ve hatin û şervanê Êzidiya li Şingalê de DAIŞ têk bir. Xwedê ne Umem Mutehîde têk bir. Em dewrê Amerîka winda nakin ku heke bi teyarê xwe hinek musaede kiribin. Ema hêzeke li ser erdê ê DAIŞ têk birîn ferdo alî bûn. Wan navî heqayîq derkevin. Wan navî rastî derkevê. Wan navî tohmetbar îro derkevine sehê de aleme ku ev DAIŞê îro têne dadgehkirin li ser hinek însane îtirafê bikin bêjî wele filan û filan û filan kes û filan hizb û filan dewlet bû piştevanê me. Guhara fermanê li Êzidiyan rake. Lazim ev tişt derkevin. Ji ber vî tiştî jî ne îhtîmamê pê dikin û ne qediya Şingalê dibine aliyê conosayîd. Ema ruxmî wê kê jî em ê li pê vê dozê bin. Ez vê melûmatê jî ji te re bêjim, li fermana Ermeniya bû sed salî nû Umemul Mutehîde îtiraf pê kir. Yanî rast e cuz'ekî de meselen rîsaleke bi ennehu ev qewmî îtiraf bi conosaydê wê hate kirin, bes ka xetewatê îcabiyê li dû vê re çî ne? Ka çi ji Ermen re kirin? Tiştek nekirin. Û zanin heqil yeqîn Tirkiye tohmetbarê vê conosaydê ye, uqûbek navîne ser Tirkiye. Ev jî hemû sîwaneka ke îro li Şingalê de me destê xwe nebire, weke rêveberiya xwe ser me telba heqê xwe nekir, me telba parastina xwe nekir, me telba hiqûqê xwe nekir, Kesek nayê li dêrî nade nabêje va mafê te ye min ji te re aniye Şingalê. Li 2019 mu'temerek li Rojava çêbû, ez bi xwe li wî mu'temerî de dawet kirîbûm, ez hadir bûm. 24 dewletî erebî û ecnebî tê de hadir bûn. Hingê behsa vê mehkemê hebû biennehu mehkemeke duwelî çêbibe ser erdê Rojava. Mehkema duwelî bê ser erdê Rojava bê. Ema wan dewleta îhtîmam nedayê tê. Rêveberiya Xweser a Rojava dît biennehu alemek û dewletek nayê harîkariyê nadê tê heke wan harîkarî ji xwe re nekir. Biryareke gelek yê li cihê xwe de ye em destxweşiyê li wan û biryara wan dikin. Hingê min weke şexs telb kir heke mehkemeke di Rojava de bête danîn, Êzidiyê di Şingalê wê mehkemê de muşarik bin. Nûnerê Amerîka bi xwe destê xwe bilind kir û teîda vî tiştî kir ku hûn xwe yê di qediyê ne lazim e hadirbûna we li wê mehkemê de hebe. Nuhe jî bi rastî jî li xilala rada we de em destxweşiyê li wan dikin ku heke erkê xwe pêk bînin van însanê tohmetbar mehkeme bikin. Xwesteka me bî ennehu miletê Şingalê jî tê de hadir bibe, bi taybetî jî malbatê di şehîd e. Malbatê di heta nuha kesayetê wan di windan, roşenbîr, însanê di qanûnî, însanê di rêveberiya xweser li wir de ciyê xwe bigirin. Lê an bi erebî divê ji van re dibêjin şahid eyan. Gelek ji wan însana hene ku wê bêne wê dadgehkirinê mehkemê, Ev însan wî însanî nas bike zanê heta kî hedî wî însanî î tohmetbar e ceraîm kirîne. Niha min ser vî tiştî dişixulin. Îhtîmala meselen li destpêka mehkemeyê de şandeke deh panzdeh kesî Şingalê pêk bê û li wê derê de jî hadir bibin û bi taybetî jî ev naciyatê dima malbatê şehîda rêveberiya xweser Li wir de ciyê xwe bigirin, lê en dikarî bêjî xudanê di qediyê ew in. Li dû me re jî Rojava ye. Rojava jî weke me ked û Kobanê jî tedî hate wêrankirin. Wan jî gelek şehîd li vê dozê de dane. Îro ev heqê wan e ku li wir de hadir bin û ser wan însanê tohmetbar şehadeteyha xwe bidin. Şehadeteyheka bi ser rast e, bi zemîr û wijdan. Ev însanê tohmetbar Heqaîqê di wan, tiştê dikirîn, îcramiya kirîn, tohmetbariya wan ji alemekê re zelal bibe. Em destxweşiyê di Rojava dikin, heke karibin vî erkî pêk bînin, li vî zirûfî de û tehediya alemekê bikin, van DAIŞ'a dadgeh bikin. Bi rastî jî heta niha ku ser erdê bibînin guherînek an demek an dikarî bêjî guherînek li tiştê çêbûbe ser erdê çênebûye. Xaleke bi tenê çêbûye. Ew jî berî demekê şandeke Amerîkî hatibû Iraqê. Ev nûnerê di Iraqê re dibêjine yekî Ednan Uzirfî ew jî mureşihê serokkomar bû li întîxabatê di pêş vê demê de. Wan wê şanda Emrîkî got nuha munaqeşek heye, lêkolînek heye li Kongresê Emrîkî de bîennehu îtiraf bi îdara datiya Şingalê bête kirin û deşta Neynewa. Himayeke duwelî jê re çêbibe, îdareke mehellî a xweser girêdayî Bexdayê çêbibe. Piştî wan ev tişt gotî hinek nêzîngbûnê di hikûmeta Iraqê jî hatine nêzîngbûnek hate çêkirin bî ennehu heke dewleta destê xwe avîte Şingalê û sehil neynewa wê wan heqaîqa li vir de derînin. Nuha hinek nêzînbûna hikûmeta Iraqê heye weke hûn zanin berî demekê şandeke meclis rêveberiya xweser me etrafê di hikûmetê dîtin. Got me dîn pêk re harîkar bin li vê merhelê de heta dema întîxabat em karin îdarekê bişekirînin, qaymeqaymekî derînin, xedemat Şingalê re bêtine kirin. Dikarî bêjî meselen ev diravê Şingalê re hatiye xesisandin bi aliyekî dîtirê de neçêr Şingal bête serfkirin. Wan jî got vê dema pêşdetir îhtîmal şandeke wan bê ziyareke Reîs Wizera li Şingalê de hebe. Em jî weke rêveberiya xwe ser weke PADÊ partiyeke siyasî ye nuha tensîqiyeke me heye ehzabê siyasî re. Dema pêşdetir îhtîmal e tehalufek întîxabî çêbibe em pêk re dabine întîxabata. Em jî bi dewletê re harîkar bin. Tu cara jî tiştê li mesleha Şingalê û Êzidiyabê em dijî dewletê derneketîn. Ama dewlet em muqesser e bi halê xwe. Dewlet ji hemû aliya ve ticahê Şingalê em muqesser e û îtirafê jî vî tiştî dikin. Ema xilafatê di wan li ser mîzaniyê û li ser menasiba û ser teşkîla hikûmetê Sunna û Şîa û Kurd Iraq lêk vekirîne. Nuha meşakilê di wan jê di me bitir in. Heke kurdî kurdî ye, weke sinnî sinnî ye, weke şîî şîî ye. Ev meşakilê di wan nahêlin destek bête danîn şe'bê Iraqê re bi taybetî jî Şingal û Tilehfer re weke Tirkman e, weke Şîa wan jî gelek ew dan. Bi rastî jî nuha ev tişt heye. Ev guherîna ev xal bi tenê nuha heye li salfê de heye bîennehu Amerîka heke bike biryar îtiraf bi îdara zatî an îdareka meheliya serbixwe girêdayî Bexdayê dîrek ew sehil neynewa. Ev xetewat nuha wê hebûn kar jî wê serê te kirin înşallah di dema pêş de. Rojeva Şingalê, xwestekê Şingalê, xwestekê miletê Êzîdî û taybetî Şingalê em bigihînine aliyê di manî. Bi rastî jî hemû jî muqeser in. Yanî hemû jî îro heke ne tohmetbarê muşareka îbadê be, tohmetbarê biyanû heqê Êzidîya hate windakirin, heqê Êzidîya hate tehmîşkirin, tedexulatê gelekê ser Şingalê hene gor mesalihê di wan. Bi rastî jî me divî Şingalê ji vî siraatî dûr bikeve. Heke siraatê nêva iqlîm û Bexdayê ne, heke siraatê nêvera dewletan e, em nebine zehiya siraatê di wan, em nebine qurbaniya nakokiyê di wan, di heqê me li vir de winda nebe, careke dirê spasiya we dikim.